Araçlar sıralı duruyor. Buraya şeye geç istersen. Kaldırma. Değerli basın mensupları, aracılığınızla Türkiye kamuoyuna seslenmek istiyorum. Xebatkarên rêzdar yên çapemeniyê bi rêya we ez dixwazim bank li raya giştiya Tirkiye bikim. Îro 19 meha Tebaxê 2019 ev roj ji bo dîroka Tirkiye ji bo nirxên demokrasiyê ji bo rejîma hiqûqê ji bo têgeha edaletê li ser îrada hilbijartinê wêraniyek mezin çêdike. Di Swêkê adarê da gel îrada xwe eşkere kir, lê ev biryar îrada gel tune dihesibîne. Rêveberiya navendî aliyên ku hêzên desthilatdariyê di destê xwe de digirin, nîvê şevê bi biryarekê û bi erêkirina Wezareta Navxwe karê me ji dest mestandin. Min belgeya ji kar ve kişandinê dît lê min îmza nekir. Lê min li ser belgeyê bi destnivîsê têbîniyek nivîsand û got ez bi îrada gel hatime ser kar û îmzakirina vê belgê ji bo min bê rûmetiyek mezin e ez îmza nakim. Ew biryar di gel hiqûqê û nirxên destûra bingehîn û li dijî îrada gel hatiye kirin. Di çarçûva hiqûqê da ev biryar nayê qebûl kirin. Bi vê biryarê li Wan, Amed û Mêrdînê tesîsa ku dixwazin saz bikin, di heman demê da destpêka serdemek nû ye li Tirkiye. Di hevdeyê Tebaxa 1991 da li Tirkiye li Herêma Marmara erdhecekî mezin pêk hat. Ev biryar jî ji bo siyaset û demokrasî û hiqûqa Tirkiye erdhecekî mezin e. Wêrankariyek mezin e li ser demokrasiya Tirkiye. Em di çarçûva hiqûqê da vê biryarê red dikin û em ê li dijî wê tev bigerin. Nûnerên gel bi dengê gel hatine hilbijartin. Yên ku tên tayînkirin û li ciyê me tên danîn, îrada gel ji wan distînin. Divê ew jî vê biryarê di nava xwe da qebûl nekin. Beriya hilbijartinê jî qayûm hatin tayînkirin. Me bi belgeyan eşkere kir ku talan û wêrankarî û îsrafek çi qas mezin pêk hatiye. Em bi fikayîn ku dîsan heman talan werin kirin. Lê em dizanin ku talana mezin li ser demokrasiya Tirkiye û îrada gel hatiye kirin. Ev biryar ji bo siyaseta Tirkiye jî wê bibe weke kaxeda tornosolê. Ger li ciyek derket li Tirkiye mafê mirovan were bin pêkirin, ger pirzgirêkek hiqûqî hebe û ev ne teneya wê derê ye, ev pirzgirêka hemû gelên Tirkiye ye. Di vê aliyên demokratîk civaka sivîl û siyaseta cuda ji vê biryarê helwestek nîşan bide. Ev helwest li dijî îrada gel pêk hatiye. Di vê hemû alî helwestek demokratîk nîşan bidin û dengê xwe bilind bikin. Güçlü bir şekilde sesini duyurması gerekmektedir. Tamam.